برس امام تاجر پارلمانتاری HDP'ye ji Ankara ve mevane mebitin برس تاجر دم باش دست پی که ام ji pirsa Kurdî dest pê bikin ku pirsa Kurdî yan çaresekirina prizgirîka Kurdan li Bakur û Rojava Bakur û bijin Tirkiyeyê yek ji mijara herî giringa Türkiye Bakurê Kurdistanê. Hîn weke HDP di dahatî de projeyê hewa wê çi bîtin ji bo çareserkirina pirsa Kurdan? Em veke HDP dixwazin piskirêka Kurd birêkî demokratîk çareser bikin. HDP partîkî demokratîk e û piskirêka Kurd jî bi rêya demokratîk li parlamentoyê de gere ji bo çareserbûna wî gav bavê avêtin. Di vî de jî HDP çiqa Kurd be, Kurd çiqa Kurd be, piştgirî bide HDP, ew ê ji bo parlamentoya Tirkiyeyê çareserbûna piskirêka Kurd a aşitiyane, a demokratîk karen gav bên avêtin. Nazî wê maneyê ku HDP yek û yek wê her tiştî bike lê kare gavê demokratîk, gavê parlamentoya Tirkiyeyê de zêre bibe pêşek rêya wî veke û xweyî vî karî jî hene ew jî tev rûnên me hev re berê jî hate rûniştin çareserbûna piskirêka Kurd bibe. Lê dîsa jî em dibêjin di parlamentoya Tirkiyeyê vêga Kurdî axaftin qedexeye. Ve em dibêjin Kurdistan wextê evokê dibêjin Kurdistan ew qedexeye. Zimanê Kurdî zimanê Kurdî li Tirkî hemamî qedexeye. Magazebûna Tirkî hemamî qedexeye. HDP dixwaze evan rêya veke û ji bo xatirê çareserbûna piskirêka Kurd gav bên avêtin jî pêşengîkî bike. Berî vê ew jî weke gîtiya têzanin ji bo girtina HDP û ji bo zixt û zordegirê ser HDP jî çi qasene veya tev zanin divê hawê jî em ê ji bo wan armancê xwe xwara gav nabêjin. Berê sajer Tirkî a yekemîn ev e ku çareserbûna piskirêka Kurd û li Tirkî demokrasî. Yani ji bo Kurda statû û ji bo Tirkî demokrasî. Ji bo heta piskirêka Kurd mesela Kurd li Tirkî çareser nebe demokrasî nayê Tirkî. Tamam, berê sajer. Li kerema xwe berê sajer. Cemte gelekî qelebalık e lewane dengê min baş negehîte te. Pervîn Boldan dibêjîtin ci çareserkirina pirsa Kurd parlamentoya. Di heman dem da ittifaqiya millet jî opozisyona Tirkiye jî dibêjîtin pirsa Kurd divêt bi rêya parlamentoya bê çareserkirin. Gelo eger sibê rojê da opozisyona Tirkiyeyê desthilat gihir dest heng di wê baweriyê dane ku li parlamentoyê ittifaqiya millet yan opozisyona Tirkiyeyê pirsa Kurd çareser bike yan jî ewan jî weke hezbên din partên din tenê xapandin dibe. Yani piskirêka mesela Kurd li Tirkî bi rastî hatiye wê astê ku gere bê çareserkirin. Ku neyê çareserkirin mesela Kurd piskirêka çareser nebe li parlamento men cîkîdin be. Ku çareser nebe pêşeroja Tirkî'de Tirkî pêş de naçe. Ve yani em karna wan bêjin gelê Kurd vî tahammül nakin jî îro pêştir wisa bijîn bê ziman bê nasname û herû zixt û zordestî û heps û zindan ewana naye bijî. û ewsa bawerin demokratî Tirkî jî rewşenbînê Tirkî jî daxwazekî wisa heye. Yani Tirkî bi her awayî ew piskirêka Kurd mecbûr e çareser bike lê ku daxwaz nekin Kurd em daxwazê xwe bi dengekî bilind wextê ku raya giştira nebêjin em çi dixwazin wî nebêjin ew jî ew ê bibînin lê opozisyona Tirkî çi dibêje bira bêje gereke daxwaza Kurda yek be û zelal be. Berê sajer. Di nava xwe de yek rêziya xwe yekîtiya xwe ava bike
یک رزیا خو زلال دخوازه خو بیجه وقتی که بیجه اپوزیسیون ترکی چاره ویتونه یعنی 100 ساله وست که کرده لسر آخا وان بستاتو بیله پس کرده آسیمله بکه پس کرده نه بکه لی کرد تنه نبون کرد آسیمله نبون دخوازه کرده دسایه گسر آخا خو بیجی جبر بیا امکارن اوها بیجن اپوزیسیون چیز بیجه برا بیجه دخوازه کرده دبر به اساس اون بله برس امام تاجر پارلمانتر HDP ج انقره تو میوان ما بو گلکی سپاس